Bi awayekî rasterast me berê xwe bidin konê çalakiyê yê îroj sibeha hatiye vedan. Ji wê derê peyamnêrê me Ehmed Omer beşdarî bultena me dibe. Ehmed dema te baş be ji xwe çalakiya konvedanê îroj sibehê dest pê kir. Ev çalakî çawa birêve diçe, kî beşdar bûye, çi çalakî di hundir kon de hatine lidarxistin, tu me re parve bikî kerem bike. Silav ji bo te û hemû temaşevanên Rojava TV Novîn yanî bi îro di bin dirûşmeya ji Rêber Apo re azadî û ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî îro konê çalakiyê li taxa Siyahê ya bajarê Qamişlo li pêş Netewên Yekbûyî hate vedan ku wê ev kon heta heftiyekê dirêj bike û ev kon jî ji bo piştgiriya pêngava cîhanî ya ku beriya çend rojan hate ragihandin li gelek li gelek dewletên cîhanê hate ragihandin. Ji xwe piştî ragihandina wê pêngavê jî gelek sazî û rêxistinên cîhanî hem ser asta cîhanê hem ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê û hem ser asta Rojhilata Navîn jî gelek sazî û rêxistinan piştgiriya vê pêngavê kir. Yanî ji xwe me dît jî di demên pêş de jî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî me gelek şopandin ku gelek sazî û rêxistinan bi daxuyaniyên xwe piştgiriya xwe hem ji bo vê pêngavê ragihandin hem tevlî vê pê Vê vê pêngavê bûn ji xwe wekî ku niha jî me daxuyanî kirin ku îro konê çalakiyê ji aliyê Însiyatîfa Gel û bi hevkariya Yekîtiya Parêzerên Sûriyê ji bo azadiya Rêber Apo hatiye vedan ku ew jî bi bi sedan xelkên kantona Qamişlo hem ji Amûdê hem ji Tirbespiyê hem ji bajarê Qamişlo û gundewarên wê tevlî vê vî konî bûn. Yanî ji xwe em bi giştî jî em dikarin binirxînin ku ji dirûşmeya wê em dikarin binirxînin ku ji bo azadiya ji Rêber Apo re azadî û ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî. Yanî di vê konê çalakiyê de gelek nirxandin hatin kirin. Yek jê pirsgirêka Rojhilata Navîn yê ku gelek gelek dewletên siltewî yên desthilatdar xwe li ser gelên eqelî yê ku Rojhilata Navî de xwe ava kirin, hem ew piraniya wan gelan di nava dîrokê de têk çûn û dewletên siltewî xwe ser wan ava kirin. Hew wekî din jî ji destpêka aloziya Sûriyê ku ev 12 sal derbas dibin û ji destpêka şoreşa ku li Rojava û Bakurê Sûriyê rû da ku projeyeke nû hate ser rûyê erdê, ew jî projeya netewa demokratîk ya ku Rêber Abdullah Ocalan di nava manifestoyên xwe de anîbû ziman ku çawa mirov dikare hemî pêkhate, hemî eqeliyatê ku êdî zimanê wan, çanda wan hatin yanî di nava dewletên din de hatin seherekirin, hatin îbadekirin. Wekî din jî em dikarin binirxînin ku êdî ev projeya netewa demokratîk ya ku niha di nava vî konî de hate nirxandin ku êdî bû mînaka sereke ji bo tevahî Pirsgirêkên Rojhilata Navîn wekî ku di nava nirxandinên vî konî ji nava çalakî û nirxandinên ku hatin kirin yek ji wan jî ku çawa yanî armanc ji tecrîdê çi bû ku niha bi milyonan kes bi fikrê netewa demokratîk hem bi fikrê Rêber Apo bandor bûne yek jê armanc ji wê tecrîdê jî ew e ku êdî gel yan jî bi milyonan ev kesên ku bi vê fikrê bandor bûne êdî bikaribin wan ji Rêber Apo dûr bixînin. Ya dinê jî naxwazin ku ev projeya netewa demokratîk li ser rûyê erdê were pêkanîn ji ber ku dibe pirsgirêk ji armancên gelek dewletên yê ku di Rojhilata Navîn de ji bo berjewendiyên xwe em ji bo berjewendiyên desthilata xwe tev digerin. Yek ji wan ew bû jî ku êdî vê projeyê dûvdirêj neke û rê li pêşiya vê projeyê bigirin. Yanî gelek nirxandinên din jî hatin kirin. Yanî ser asta ku Em binirxînin ku ji pirsgirêka Kurd re çareseriyeke siyasî yanî gelek nirxandin jî hatin kirin hem nirxandinên dîrokî bûn ku Kurdan di nava dîrokê de gelek serhildan pêk anîn da ku xwe ji vê zilm û zordariya desthilatan xelas bikin hem ji serhildana Şêx Seîd hem Seyîd Riza hem serhildana Agirî ya bi pêşengtiya Îhsan Nûrî Paşa yanî bi tevahî Ev serhildanana di aliyê desthilata de têk çûn lê dibêjin ku di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de û avakirina projeyeke nû yan jî pêşkêşkirina projeyeke nû ya netewa demokratîk dê bibe çareserî ji bo tevahî pirsgirêkên Sûriyê hem tevahî pirsgirêkên Rojhilata Navîn. Da ku em agahiyê bêtir derbarê vî konî de bigirin niha bi min re endamê Koordîneya TEV-DEM'ê Aîd Îbrahîm bi min re hazir e. Birêz Aîd dema te baş be. Dem baş. Yanî rêza çalakiyên ku niha hûn dardixînin hem ev pêngava navnetewî ya ku yan cîhanî ya ku hate ragihandin bi milyonan kes niha li bende ne ku agahiyekê ji Rêber Abdullah Ocalan bigirin. Yanî armancên hem van van çalakiyan hem hûn bikaribin encamên wê binirxînin ji me re bijî. Yanî niha ji xwe weke kantona Qamişlo de ku îro sibehê miletê wê neke. û hemî bajarê ku girêdayî bi kantona Qamişlo mîna Amûdê, Dêrikê, Tirbespiyê hemî jî herikîne bi sada herikîn bin konê ku înîsiyatîfa di bin ev ji xwe ev ev kampanya ku di bin înîsiyatîfa gel ku hate kirin ku ji xwe ji bona armanca wê neke ji bo azadiya Rêber Apo ya fîzîkî ye ku bi rastî ku Pîlanên ew ew pîlanên qirêj ku ku hemberî gelê Kurd û hemberî di şexsê Rêber Apo de berdewam kirin ku ev zêdeyî 25 sala ye ew komplo berdewam e. Çimkî ev zêdeyî sê sala ye ku Rêber Apo bi rastî Rêber Apo ne parêzerê wî neke, ne malbata wî neke, wî neke bi rastî wî neke nabînin. Dûr dixin, ezdekê hemberî ezdekê hemberî Rêber Apo bi kar tênin. Ev jî kê bi kiryarên hovane ku dewleta Tirkiyeyê de vî karî dike. Yanî ji xwe ji xwe yanî ew zîndana Îmralî bi xwe jî kê zîndanekî taybet e. Ev ne jî kê ne li gor erf û adetê teqalîdê dinyayê ye û li gor ku zagonên navnetewî ku ku tevdigerin. Li gor zagona ji xwe ji mafê her her girtiyekî siyasî ye ku malbata wî neke her demekî demekî de parêzerî wî neke wî bibînin ema mixabin ji ber ku Rêber Apo temsîla îradeya gela dike, temsîla azadiyê dike, temsîla demokrasiyê dike û ji ber ku temsîla çi kesên azadîxwaz Ne yanî Kurd û xeyrî Kurda de jî hemî mukewinatê ku di hundirê Rojhilata Navîn de bi taybet û cîhanê de temsîla wanakê dike îro xwesteka dewleta Tirkiyeyê de ku vî dengê henekê qut bike, dengê wî neke negihê miletê Kurd û negihê dengê dost û hevalê Rêber Apo. Bi rastî. Birêz biborîne ez ê gotina te li vê derê xwe bikim. Yanî tiştê ku te gotin tiştên neyasayî ne hem li gorî hiqûqî hem li gorî siyasî ne ne tiştekî zagonî ne. Li hemberî wê tekoşînek çawa tê xwestin? Ji xwe yek ji tekoşîna ku niha ku îro miletê me Rojava Bakurê Sûriye de îro ku dest pê kiriye, ji xwe ev kampanya ku bi bi navê Înîsiyatîfa Gel ku îro îro hatiye dayîn kon Li seranserî cîhanê hatin danîn, him li Rojava Bakurê Sûriyeyê de jî û him jî kê li Rojhilata Navîn û him li Ewropa jî kê hatiye dayîn. Yanî li cîhanê de bi rastî ev kampanya hinekê de jî kê ku em karibin azadiya fîzîkî ya Rêber Apo em misoger bikin û û û em karibin ku em dextekê him diriya saziyên navnetewî re him diriya dewletên navnetewî ku girêdayî ku ew kesê ku girêdayî ne ku bi bi mafê mirova de ku ku qanûnekî rewa ye ku ev qanûne hinekî dewleta Tirkiyeyê de bi dest dikin. Em dixwazin weke gelê Rojava Bakurê Sûriyeyê de em dengê xwe bigihînin cîhanê, cîhana azad ku dextekî li dewleta Tirkiyeyê bikin ku rokê berî rokekî em em bi rastî yanî gomanên cem li cem gelê me çêdike ku ev zêdeyî sê sala ye ku ti agahî ji Rêber Apo nayên zanîn kir. Xwesteka me jê ya sereke ev e. Ya duyemîn de jî kî Ji bona ku miletekî ku ji bona serokekî ku ji bona gelê Kurd û gelên azadîxwaz ku tevdigerê û zêdeyî 25 salî nake ku di zîndanê de ye û zîndana wî nake bi rastî jî kê taybet taybet e ku Guantanamo jî derbas kiriye. Ji ber vê nake de jî kê Miletê miletê aştîxwaz, miletê Kurd, dostê miletê Kurd hemî mukewinatê îro di Rojava Bakurê Sûriyeyê de bi rastî ser nigan e. Çi bê xwestin? Em ê em ê kar û xebatê xwe bikin bi hemî bi hemî îmkaniyetê xwe bingekî demokrat, bingekî aştiyane ku em karibin vî dengê xwe em bigihîne bigihîne cîhana azad da ku rokê berî rokê em em rêveberê xwe em di nav xwe de azad bibîn. Gelekî spas ji bo te mamoste. Spas xweş. Belê Novîn ji xwe konê çalakiyê dewam dike. Hem gelek siyasetmedar, gelek hiqûqnas, gel gel bi xwe li vê derê amade ye. Hem hiqûqnas jî didin xuyanîkirin ku ev cezayên ku yên disiplînî yên vê dawiyê jî li ser Rêber Abdullah Ocalan hatin ferzkirin. Hem ev tecrîda giran ya ku li hemberî wî didin bikaranîn li gorî hem zagonên navnetewî hem li gorî yasayên navnetewî tiştekî ne zagonî ye û bang li hem li rêxistinên hiqûqnasî yên cîhanî dikin ku êdî li gorî ew biryarên ku li gorî yasayên navnetewî hatine dayîn xwedî derkevin. Hem wekî din jî siyasetmedar jî li vê derkê hazir bûn hem rewşa kurdî hem rewşa. rewşa doza Kurdî ji aliyê siyasî ve nirxandin ku gerek Kurd jî êdî piştî demeke dûdirêj ji tekoşîn û berxwedana hem li hemberî terorê hem li hemberî ev sîstemên desthilatdar gerek ew jî bigihêjin mafê xwe hem ev pêkhateyên din jî ku êdî bi hevdû re di nava netewa demokratîk de jiyan bikin. Ji xwe gelên li vê derkê jî peyama wan ew bû ku êdî wê tekoşîna xwe ji bo azadiya Rêber Apo bilind bikin. Yanî tê payîn jî ku piştî heftiyekê ji konvedana hem li li Qamişlo hem li gelek bajarên din hem cîhanî jî hatine vedan ku peyamek bi giştî ji bo Netewên Yekbûyî were şandin da ku zextê li wan bikin ku êdî tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan bişkînin û êdî bi azadî di nava xelkê xwe de be. Belê gelek spas. Peyamnêrê me Ehmed Umer bi awayekî rasterast ji nava konê çalakiyê tu beşdarî bultenê bû. Gelek spas ji bo te û mêvanê bi te re amade bû.